Êrîşa Tirkiyê û şer û pevçûnên di navbera artêşa Tirkiyê û artêşa niştîmanî ya bi ser hikûmeta demkî ve ji aliyekî û çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di roja xwe ya 47an de berdewam e. Li gorî jêderine taybet bi arkê ji vê sibehê ve gundê Miska Jorîn yê ser bi navçeya Cindêrsê ve rastî bombebaran û topbarankirina balafir û topxaneya Tirkiyê tê û gelek ziyan gehişte mal û milkên sivîlan, lê derbarê ziyanên canî ta niha tu zanyarî nehatine bidestxistin. Li gundên Meşxelê û Qitmê yê ser bi navçeya Şerave jî şer û pevçûnê giran di navbera artêşa Tirkî û artêşa niştîmanî ya bi ser hikûmeta demkî ve ji aliyekî û çekdarên YPG'ên bi ser PYD'ê ve rû didin û kuştî û birîndar ji rêzên her du aliyan heye. Duh jî navçeya Şeranê bi tondî hate armanckirin, artêşa Tirkiyê hin gundên navçeya Şeran, her wiha gundên Xiraba Şeran û Sînka, Metîna, Qitme xiste di bin kontrola xwe de. Tevî ragihandina agirbesta rawestandina şer li tevahiya Sûriyê ji bo dema heyvekî, lê her û her şer û pevçûn li Efrînê berdewam in û roj bi roj gortir dibe. Tenê welatiyên sivîl û bêguneh di bine qurbanî û can û mal û milkên xwe ji dest didin û bê cih û war dimînin û jiyana xwe li cade û kolana û gulîstanên navenda Efrînê derbas dikin, bê ku civaka navdewletî bi hawara wan ve biçe.